Ev dem û hemî demên we baş, bi xêr hatin xelekeke nû ya bernameya Mîvan û Mijar. Mijara me ya îro ew e bandora êrişa Amerîka, Brîtanya û Fransa li Sûriyê. Êrişa hevbeşa Amerîka, Brîtanya û Fransa li dijî hikûmeta Sûriyê gelek reaksiyon derxistin holê ji aliyê jimareke mezin a hikûmetên cîhanê û xelkên wan ve. Di demekê de ku gelekan piştgiriya êrişê kir, hin hevalbend û alîgirên rejîma Sûrî ew şermezar kir û wek kiryareke dijî yaseya navnetewî anî ziman. Pêwîstiya vê êrişê çi bû û çi armanc pêk anîn? Bandora wê çawa ye li ser proseya çareseriya siyasî ya şerê Sûriyê? Stratejiya van welatên êrişker û bi taybetî Amerîka ji bo Sûriyê çi ye? Em van pirsan û hin pirsên din li gel her du mîvanên xwe Ernie Oudinot û Kemal Sîdo gotûbêj dikin. Lê berê em li vê raportê temaşe kin. Wêneyên satelaytê armancên hêrişên mûşekan ji berî û piştî hêrişan nîşan didin. Bingehê lêkolîna li nizîkî Dimeşqê û avahî û embarên çekê kîmyawî. Pentagon vîdyoyên teqandina mûşekan ji deryayê weşandin û li daxuyaniyekê da Wezareta Berevaniya Amerîka hêriş bi serkeftî nav kirin. Em piştrast în ku şiyanên Sûriyê û bikaranîna çekên kîmyewî bi awayekê berbiçav hatine lawazkirin. Serokê Amerîka Donald Trump berevanî ji biryara pêkînana hêrişan bi ser Sûriye bi riya Twitterê kir û got, Erk bi cih bû. Rûsya hevalbenda serekî ya rejêma Sûriye hêrişa hevbeş bi zêdegavî bi ser qanûna nêvneteweyî nav kir û bi riya civaka ewlekariyê hewl da wê biryarê pesend biket. Balyozê Rûsya li Neteweyên Êgirtî nerazîbûna Mosko li ser hêrişa Brîtanî û Fransî û Amerîkî diyar kir. Em daxwaza ragirtina dem û dest ya dijminkariya û rêgiriya bikarînana neqanûniya hêzê li pêşerojê dikin. Li roja şembiyê tîmeka lêkolerên rêkxistiya nehêlana çekê kîmyawî gehişte Dîmeşqê bo lêkolînê li ser cihê bikarînana çekê kîmyawî li Dûma. Balyozê Rûsya rexne li pêkînana hêrişê girt ji berî derkeftina encamên lêkolînê. Tu dixwazî karûbarên nêvneteweyî birêve bibî? Ev têkdana karên nêvneteweyî ye. Ev ne têkdaneka biçûk e. Em behsê hêzê navokiyên mezin dikin. Balyozê Amerîka li Netewên Êgirtî bi zaraveka tund berevanî ji biryara sê alî ya encamdana hêrişa kir û bi kirdareka rewa û guncaw nav kir û amadehiya xwe bo kirdarên dî diyar kir eger Sûriye bixwazit wan taqî bikiteve. Bi serkeftin me derb li cergê projê çekê kîmyayî ya Sûriya da. Ji ber van pêngavan em piştrast in bernamê çekê navokî ya Sûriya ji kar keft. Em amade ne berdewamiyê bidine givaşê li ser rijêma Sûriyê eger ew rijîme bixwazit viyana me taqî bikit. Rûsya rijde li ser rêknekeftina kirdara Amerîka û Fransa û Brîtanya li gor belgenama Neteweyên Êkgirtî û qanûnên nêvneteweyî, lê balyozê Fransa ev boçûne red kir. Ez dixwazim bînim bîra we ku ev belgename nehatiye pêk anîn ji bo parastina tawanbaran. Serokwezîra Brîtanya Theresa May dibêjitin piştgiriya Rûsya bo rejêma Sûriye û bikarînana mafê vîtoyê bo lêkolîneka serbexwe çi derfet ji bilî kirdareka leşkerî bo me nehêla. Wezîrê Derve yê Brîtanya dibêjitin divê em li bijarên dî bigerîn eger çekê kîmyawî careka dî hate bikaranîn. Xala pir giring ew e ev erke serketî bû û me bi hev re digel hevalên xwe yên Amerîkî û Ferensî kar kir. Me şiyanên bikarînana çekê kîmyawî lawaz kirin û divê em li bijarên dî bigerin eger eve dubare be. Ev e cara duwê ye Amerîka li ser bikarînana çekê kîmyawî hêrişan dijî hikûmeta Sûriye pêk tîne ku şareza bawer dikin eger ev e bersiveka sinûrdar bitin aya stratîciya Amerîka û hevalbendê wê li kî ve ye. Bo bernameyê Mêvan û Mijar, Xalid Fetah. Ev stratîjiya ne diyar a ku rewşa Sûriyê her diçe aloztir dike bû cihekî ne diyar de dibe ji bo guftûgokirina êrîşa bi serkirdayetiya Amerîka li dijî Sûriyê û karvedana wê em bi xêratina du mîvanan dikin ku bi riya Skype bi me re ne. Doktor Kemal Sîdo Rêvebirê Nivîsîngeha Rojhilata Navîn a gelên di bin gefê de ku ji Almanya bi me re ye dema te baş Doktor Kemal û Her wiha General Ernie Udino, Generalê Amerîkî yê xanenişîn ku ji vir ji wîlayeta Florida bi me re ye. Dema we herduan jî careke din baş te rêzdar Odîno ez pirsa xwe ya yekem ji cem te dest pê bikim. Li gor xwendina te pêwîstiya vê êrîşê çi bû? Herhal heta ev pirsgirêk çareser dibe ez diçim cem rêzdar Kemal Sîdo. Diktor Kemal ez werim cem te ji aliyê Sûrî ve ev êrîş çawa hate xwendin yan ji aliyê em bijin navxweyê Sûrî ve çawa hate xwendin li ser asta em bibêjin êrîşan û sûdeya ku êrîşan li Sûriyê kirî an na? Helbet yanî bo rêxistina me, rêxistina piştgiriya gelên jêr gefê, ji bo me du meseleyên giring li Sûriyê hene. Yek ku ew tawanên şer ku li Sûriyê tên kirin li dijî xelkê sivîl, taybetî bi çekên kîmyawî, ew tawanbar ew bê ceza nemînin. Bê siza nemînin ev giring e ji ber ku wexta çekên kîmyawî bên bikar anîn û ew kesên ku vê çekan bikar tînin neyên sizadan wê li gelek deverên dinyayê ev kar bê berdewamkirin. Loma giring e ku tawanbarên şer bên sizakirin ev yek. Ya di dua ji bo me li Sûriyê giring e ka qedera çarenûsa xelkê Sûriyê Taybetî kemîneyên olî û neteweyî wekî Kurd, Asûrî, Suryanî, Kildanî, Xiristiyan, Ermenî, Durzî, Îsmaîlî ka çawa ne, ji ber ku rikeberiya Sûriyê ew e ku ji aliyê Tirkiyê ve tê destekkirin, her wiha Saûdî Erebistanê heta hedekî Emrîka jî piştgiriya wan dike. Ew dixwazin kemîneyên olî û neteweyî li Sûriyê qir bikin. Azadiya olî nemînê, dixwazin dewleta şerîetê çêbikin. Siyaseta Amerîka di vî alî de tevliheviyek heye. Yanê mesajên ku hikûmeta Amerîka taybetî birêz Trump bi twîtên xwe dişînê, sibê tiştekî dinivîsînê, êvarî tiştekî din dinivîsînê. Ev tevliheviyê li cem xelkê Sûriyê dirust dike. Ev tevliheviyê li cem Peyman hevalbendên Emrîka bi taybetî li cem Kurdan dirust dike. Xelkê Sûriyê nizanê Emrîka çi dixwaze. Belê. Projeya Emrîka çi ye di Sûriyê de? Emrîka wê hêza xwe bihêle, wê vekêşe, yanê tevliheviyeke mezin heye. Ji bo xelkê Sûriyê ya giring ew e ku projeyeke Emrîka hebe ku Emrîka ji xelkê re bêje projeya me li Sûriyê ev e. Ji ber ku aliyê din Rûsya, Îran, Hizbullah projeya wan diyar e. Ew dixwazin piştgiriya rejîma dîktatorî bikin. Belê. Belê Diktor Zelal bû ez carê din herim cem General Odîno. General Odîno yanî Diktor Kemal dibêje û gelek jî hevrayene li gel wî ku di demekê de xelkê Sûriyê tê kuştin, Amerîka tenê wek dibê êrişên kîmawî ceza dike, rejîma Sûriyê ceza dike li ser êrişên kîmawî. Baş e, ew dibêje stratejiyeke Amerîkî nîne. Xwendina te di vê derbarê de çi ye? Amerîka û bi wek dibê rêveberiya Trump çi proje, çi stratejî ji bo Amerîka hene yan jî pêşbîn hene? Well, yes, there is. Belê, wekî hemî stratejiyên baş, ew bi berdewamî li gor pêşketina rewşê pêş dikeve û reaksiyona dide. Di sedsala 21ê de diyar e stratejî lê mikur tên ku gelek girêdan hene û stratejî ne wek nexşa li kevirî ye û li ser refkekê bimîne. Belê, ew dimîne çalakdar û diguncê li gel gef û berjewendiyan û li gel guhertina evên dawî. Ji bo xala te bi awakî taybet, ez bawer im rêveberî di vê derbarê de zelal e û ew li wir in ji bo têkbirina DAIŞ. Lê ez her wiha bawer im ku em destpêka stratejiyekê dibînin ku li dijî serederiya Îranê raweste. Ez ne agihdar im eger serok ev yek bi awakî destnîşankirî ragihandiye. Lê ez dixwazim vê yekê bêjim, axiftina Doktor Kemal ku dibêje Trump beyanî tiştekî dibêje û piştî nîvro tiştekî din dibêje, ev ji bo min tiştekî baş e. Ew dihêle ku rêkeberên me nizanibin em çi dikin û stratejîya me dê li ser erdê bête naskirin. Berî demekê Serokê Amerîka Donald Trump gotibû ku ew ê hêzên xwe li ji Sûriyê bikişîne û îro jî hatibû ragihandin ku Serokê Fransa ra ew Trump razî kiribû ku ew hêzên xwe nekişîne. Eger wiha be yanî Amerîka bi vê hêza xwe. Çima li dû projeyeka yan jî nerîneka welatekî Ewropî diçe di demekê de ku wan bi xwe hêz li ser erdê hene û nikarin tiştekî li ser erdê bikin? Yeah, well, I recognize that that's, uh, that's a criticism, but I do think. Belê, ez tê digihim ku ev rexneyek e. Lê ez bawer im ku stratîjiya Amerîka balê dide ser têkbirina DAIŞ'ê. Wek min berê got, hin nîşana guhertinê hene li aliyê rawestana li dijî Îranê. Ji ber ku ji dema vekişîna hêzên Amerîka ji Iraqê sala 2011 di serdema Obama de, em dibînin Îran weke hêzeke desthilatdar li herêmê tevdigere. Ev diyar e niha Îran şeş sedê ji axa Iraqê kontrol dike û navçeyên berfireh ji Herêma Kurdistanê. Îranê hez heye ku dirêj bibe heta Derya Spî û digihe Hizbullahê û hevalbenda Tehranê li Lubnanê. Ev li dijî berjewendiyên mirovahî yên xelkê ye. Belê. Baş e ez biçim cem Diktor Kemal carek din. Diktor Kemal yanî em dizanin xelkê Sûriyê bi giştî û û xelkê Kurd bi xwe jî hinekî dabeş dabeşbûn heye di nerîna de derbarê vê êrîşê de. Ne tenê wiha yanî hinek partiyên Kurdî beyanname derxistin ku van êrîşan şermezar dikin. Erê ev êrîş li gihîştine wê astê ku wek dibê xelkê Sûrî bi giştî û yê Kurd jî dabeş bikin di Di wek dibê aliyê wê siyasî de? Keke Salih rast e, nebûna stratîjiya Amerîka di mesela Sûriyê de wisa kirî ku hemû xelkê Sûriyê dabeş bibe yan jî baweriya wan bi Amerîka bi rastî ez aşkere dibêjim baweriya xelkê Sûriyê bi giştî baweriya Kurdan, baweriya Ereban, baweriyan gelek aliyê dir bi Amerîka hêdî hêdî bêhêz dibe. Ji ber ku Amerîka dibîne, Amerîka çi dixwaze? Amerîka dibêje em dixwazin şerê DAIŞ'ê bikin, em dixwazin bandora Îranê li herêmê kêm bikin. Lê li pêş çavê Amerîka Îran û Tirkiye bi hevdira kar dikin. Ew hêzên ku Amerîka dixwaze wan zeîf bike, Îran û DAIŞ'ê fêdê ji vê meseleyê dibînin. Em dizanin ku Tirkiye şerê DAIŞ'ê nake, bi taybetî şerên wan kesa dike. Yên ku şerê DAIŞ'ê dikin, şerê wa Efrîn dagîr kirin, herêmeke stratejîk bû ji bo Kurda, bi razîbûna Îranê, bi alîkariya Îranê, di eynî wextê de metirsî heye ku ew herêmên niha di bin destê Kurdan de ne, di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ne, li aliyê din ê Feratê Îran êrîşî ser wan bike. Wexta Kurd vê yekê dibînin, baweriya Kurdan bi Amerîka kêm dibe, Kurd ditirsin, dibêjin Amerîka wê dev ji me berde. Amerîka gelek caran dostên xwe li herêmê hiştine û xatir ji wan xwestî û û qedera wan tedî ne diyar mayî. Alem ditirse ku Amerîka li serê Kurdan jî wilo bike, li aliyên din jî wilo bike. Loma xelk bêhêvî dibe, loma hin partiyên Kurdan û xelkê Kurd jî wilo dibêjin, dibe ya baştir ew e ku em bi Rûsya re kar bikin, ku em bi rejîmê re jî kar bikin, ji ber ku Amerîka piştgiriya me nake, Amerîka me bi tenê dihêle, ev jî divê xelkê Amerîka zanibe, hikûmeta Amerîka zanibe û wexta ku piştgiriya xelkê neke wê nikaribe planên xwe li Sûriyê bi cih bîne, planên wê jî zeîfkirina Îranê ye û têkbirina DAIŞ'ê ye. Belê. Baş e General Odino yanî eger em bidin ber çavan ku armancên Amerîka li Sûriyê yek jê têkbirina DAIŞ'ê ye, yek jê wek bê çavdêriya xaleka damezrandina xaleka çavdêriyê ji bo çalakiyên Êranê li herêmê û ya her din jî yek ji armancên wan jî ku ew piştrast bikin ku çekên kêmawî pêk neyê yanî bi kar neyên careke din li Sûriyê ji ber ku di 2013 de Sûriyê soz dabû ku çekên xwe yê kêmawî hemî radestî civaka navnetewî bike. Bi nerîna te ev êrîş ta kîjan astê armancên din yanî ça Êranê û ya DAIŞ'ê pêk tîne yanî ji bilî em bibêjin têkbirina programa Sûriya navokî. Ez dizanim ku Amerîka sê armanc hilweşandin bi awakî raste rast girêdayî bikaranîna klorînê û renge sarînê jî. Ev tiştekî giring e û ez guman dikim her çendî rêberiya Amerîka dibêje ev êriş tenê bo carekê ye, rastî ew e ku Amerîka di amadebaşiyê de ye ku ji wil û zêdetir biçe eger kîmyawî careke din bête bikaranîn. Ez dixwazim bînim ziman ku îsal salvegera sihemîn ya cînosayda Enfalê ye li Iraqê li dijî herêma Kurdî. Kurdên Bakurê Iraqê wê demê kêmanî 48 renge 60 êrişên kîmyawî dijî sivîlan bûn û bêguman mezintirîn êrişa kîmyawî di dîrokê de ewa li Helebçe bû. 5000 Kurdên bêgune bi awakî diltezîn û trajîdî mirin. Ev gunekariyeka dijî mirovayê ye û bikaranîna çekên kîmyawî hefteya borî ew jî gunekariyeka dijî mirovahiyê bû. Ji bilî Amerîka, Fransa û Brîtanya kesekî li bingehên wiha nexist û em amade ne careke din bikin. Belê Rêzdar Udîno lê gelek çavdêr dibêjin yanî bikaranîna çekên kêmawî ne tenê dijî mirovahiyê ne, gelek kiryarên din dijî mirovahiyê hene û li Sûriyê mînak gelek in yanî rejîma Sûriyê bi sedhezaran xelk berê kuştiye yanî çima ji bo kuştina çel kesî ev êrîş dibin di demekê de ku stratejiyeke berbiçav di derbarê Sûriyê bi giştî nîne ku bi sedhezaran hatine kuştin. Well, I mean, the United States has led the Baş e, Amerîka li Bakurê Sûriye operasyona li gel Hêzên Sûriya Demokrat bi rê ve bir. Îro DAIŞ bi temamî têk neçûye li nav axa Sûriyê. Lê kêm bûye. Lê ez bi berdewamî dibêjim evî serokî evê rêveberiya stratejiyek daniye ji bo têkbirina DAIŞ'ê û ez bawer dikim ku ew ê bêtirî wilo be û dê li beramber karîgeriya Îranê û her wiha Rûsya raweste. Her stratejiyek ku her welatekî lê xwedî derdikeve pêwîst e berjewendî û ewlekariya wî welatî bide pêş. Berjewendiya mirovahî tiştekî zor zor giring e. Lê divê em her wiha armanca dawiya vê yekê bidin ber çavan û di vê rewşê em behsa berjewendiyên Amerîka bikin. Me kes hene vê yekê dikin û dê dem diyar bike ku ev stratejî li ser erdê pêş dikeve. Belê. Her hal ez ê car din vegerim te cem te General divê ez biçim navbirekê û pişt re bêm cem Diktor Kemal jî pirsekê ji wî bikim. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Thank you. Thank you. Belê em berdewam gotûbêjkirina êrîşa Amerîka, Brîtanya û Fransa li Sûriyê. Doktor Kemal yanî tiştek di vê derê de derbarê de rexneyek li dijî Elmanya dibe. Ew jî ku tu bi xwe li wê derê li Almanyayê dibêje hikûmeta Almanya ku alîkariya penaberên Sûrî bi sedhezaran kir îro di vê êrîşê de ne beşdar e. Hinek rexne li Almanya dibin. Elmanya jî Hinekî van rexneyan red dike. Yanî tu helwesta Elmanya di derbarê vê êrişê de çawa dixwînî? Elmanya, piraniya Elmanya yanî xelkê Elmanya ji siyaseta îdareya Trump nerazî ne. Her tiştekî ku Trump dike piraniya xelkê Elmanya naxwazin ku hikûmeta Elmanya beşdarî van karan bê. Di baweriya min de hikûmeta Elmanya Birêz Merkel dixwest ku piştgiriya Amerîka bike, lê wexta dît ku piraniya xelkê Amerîka ji siyaseta Trump nerazî ye, nizanin ku Trump çi dixwaze ji ber ku konsepta Trump tune, konsepta Almanya jî tune, loma piraniya xelkê Almanya vê yekê naxwaze. Dixwazim tedî birêz General jî tişteke got, berî 30 salî tawana Helebçe çêbû, di wê demê de jî helwêsta Amerîka ne helwêsteke baş bû, Êrişa ku li ser Helebçe çêbûye di meha Adarê de çêbû. Piştî çend meha Amerîka razî bû ku Iraqê wek tawanbar bi nav bike. Me îsal raportek amade kir. Me got raporta me di bin navê berî 30 sala bi xazê, niha jî bi çekên Leopard du, bi firokeyên F 16 Kurda dikuştin. Çawa berî 30 salî Kurd bi xazê dikuştin, niha jî Kurdan li Efrînê bi panzerên Leopard du û bi firokeyên F 16 dikujin. Daxwaza me çi ye? Ez dixwazim çi bêjim? Yanê siyaseta Rojava beramberî herêmê ne siyasetekê zelal e. Baş e, Doktor Kemal ev xal zelal bû. Ez dixwazim pirseke din di vê derbarê de bikim ku vê êrîşê hinek çavdêr dibêjin, ne hinek çavdêr dibêjin, Fransa li ser zimanê serokê Fransa Macron gotiye ku vê êrîşê renge nakokî xiste navêna Tirkiye û Elma Rûsya di vê derbarê de. Xwendina te di vê derbarê de çawa ye? Di bîr û baweriya min de pêwîst e him Îran û him Tirkiye. Ji Sûriyê bi dûr kevin. Yanî wexta Amerîka dibêje em dixwazin bandora Îranê li Sûriyê kêm bikin, rast e, piraniya xelkê Sûriyê ji vê yekê dixwazin ku Îran bandora wê nemîne ji ber ku Îran piştgiriya rejîma dîktatorî dike. Lê rejîma Erdogan metirsiya rejîma Erdogan ne kêmtir e ji ya Îranê ji ber ku ew tundrêyên ku ku li Sûriyê şerê xelkê dikin, şerên Kurdan, şerên Xiristiyana dikin, alîkariyê ji Tirkiyê werdigirin. Divê her du dewlet him Tirkiye û him jî Îran bê bandor bimînin. Ez nabêjim bila ji Sûriyê êrişî Tirkiyê bikin yan êrişî Îranê bikin na. Lê divê bandora her du welatan kêm bibe. Wexta bandora her du welatan kêm bibe, wê balansek çêbibe, wê wextê îmkan heye ku rejîm jî bê guhartin û Sûriyeke nû ava bibe. Herhal Doktor Kemal ne tenê wiha hinek hêzên cîhanî û serê wan de Amerîka dibêje divê bandora Rûsya jî li Sûriyê kêm bibe ne tenê Tirkiye û Êranê. Di vê derbarê de ez biçim cem General Udîno. Rêzdar Udîno li siyaseta Amerîka ya navxweyî em dizanin niha nakokî di navbêna Komariyan û Demokratan de heye. Gelo bi çi şêweyî pêwendiya vê êrîşê bi van nakokiyên serok wek dibê rêveberiya Trump û yanî nakokiyên navxweyî yên Amerîka heye? Na, ez bawer nakim ku siyasetên navxweyî û giftûgoyên li nav Amerîka çi bandor li ser bijarên siyasî û kiryarên serok hebe. Wî ev biryar li gel Civata Ewlekariya Nîştîmanî û desthilatên din ên Serkirdayetiya Nîştîmanî gotûbêj kir. Ev biryara wî bû, ev kiryara wî bû û ev siyaseta wî bû û dê berdewam be di kiryarên ku ew di berjewendiya Amerîka û hevalbendên me de dibîne. Lê hinek dibêjin yanî ev êrîşa li Sûriyê ku em zanin Rûsya bi tundî li dij wê ye, hinekî bi Trump dixwaze veşêre ew wek dibê lêkolînin ku derbarê destêwerdana Rûsya di helmeta hilbijartinan de ku tê de Serok Trump serokatî wergirt heye. Na, ez zanim gelek kes wiha dibêjin, lê ev yek ji rastiyê dûr e. Hilweşandina alavên bikaranîna çekên kîmyawî dijî sivîlan çi pêwendî li gel vekolînên Rûsya nîne. Ez dixwazim tiştekî bêjim, lîstika Rûsya li Sûriyê li ser asta çekan û hêzê eşkere ye û wek mînak hebûna hêzên wan li herêma Efrînê. Riya tenê ya ku Tirkiye karîbû derbasî Efrînê be ew bû erêkirina hevrêziya Rûsya. Çi rê nebûn ku Tirkiye tiştekî kirî bike. Bi taybetî eger em bidin ber çavan ku Rûsan mûşekên dijî balefirên S 400 li başûrê Laziqiyê danîne. Wan navçeyeka bi dirêjahiya 400 kîlometran heye. Rûsyan Tirkiye derbas kirin û pişt re wan, li gor gelek raportan, korîdorekî vekir ji bo şervanên YPG'ê ji cihên din weke Dêre Zor biçin Efrînê û li dijî Tirkiyê rawestin. Rûsya dixwaze seqamgîriyê li Efrînê û cihên din têk bibe. Armanca Rûsan ew e ku Amerîka ji hevalbendên wê dûr xe û berjewendiyên wê li herêmê bi dawî bîne. Baş e, Rêzdar Udîno, yanî eger wa be, yanî bi tu tu jî li gel Trump erê dikî li gor bikaranîna wê ya terma ku got erk pêk hat, yanî bi îngilîzî gotin mission accomplished, yanî ewey rast ew êrîşa armancên xwe pêk anî bi nerîna te? Divê ev zelal be. Ji aliyê leşkerî ve armanc hebûn. Ev sê armanc hatin hilweşandin. Ev nayê wateya ku dê armancên din siberoj nebin. Ez wek komandarekî berê li ser erdê, dema ez armancên xwe destnîşan dikim û wan bi temamî pêk tînim, ew tê wateya ku erk pêk hat û ez amade me ji bo erkên siberojê. Ev niha xala sereke ye û em ji bo siberojê jî amade ne. That's the case now. We're ready for future missions. Belê. Doktor Kemal bi kurtî ez pirseke eger tu bersivan bi kurtî bidî tu dibêjî armancên vê êrîşê bi temamî pêk hatin eger tu bi kurtî bersivan bidî. Ez nizanim bi ti lêkolîn li û derê nekirî. Du alî hene yek dibêje pêk hatî êdî vê pêk nadî. Ji bo min divê şerê Sûriyê raweste, çareseriyeke aştiyane bê dîtin, xelkê Sûriyê gelekî westiyaye. Belê ez spasiya we dikim. Em digin dawiya dema bernama xwe. Doktor Kemal Sîdo rêvebirê Komelaya Gefên di bin Nivîsîngeha Rojhilata Navîn a Komela Gelên di bin Gefê de ji Almanya bi me re bûyî û Generalê Amerîkî yê xaneneşîn. Ernie Udinot ji wîlayeta Florida bi me re bê. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digin dawiya vê xelekê ta cara bê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.